La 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 şîrîna memo Ez ê bi heyrana bejna tê zirav bim Wê bejna tê zirav ji min ra fena darekî rehanê Bê dalî bê kelemo hayayî. De wêl wêl derdê min î pirî giran ayayî. Lo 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 xerîbo memo Ez ê bi heyrana bejna tê zirav bim. Wê bejna tê zirav ji min ra fena darekî rehanê. Bê dalî bê kelemo hayayî. Ê de wêl de wêl wêl derdê min î pirî giran e ayayî. Lo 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 xerîbo qalibê min li şûnê rihê min li cemo Ê de binê dîlber kevanî zîna zêdan xwediyê xewna esnafa te ya nîvê şevan Xatûna keçika dîlber bajarê Cizîra Bota da li hember û ya maca te sekiniye Ez bi xwe mohayayî Ê de wêl de wêl wêl Derdê min î pirî giran ayayî. Dem baş hevalên hêja, hûn bi xêr hatin bernama Evîn Şah Reng û Deng. Ez îro ji gelek bi kelecan û kêfxweş im ku li hemberî we me vê bernama têr û tije em ê bi hevdu re derbas bikin. Ez ji Amerîkayê ji bo hemû temaşevanan û şopîneran silavên xwe yên germ dişînim. Ji gerema xwe peyamên xwe binivîsin ji me re, weşana me parve bikin û bêtir parve bikin da ku bigihêje gelek kesan. Hevalno wek hûn jî dizanin di demeke nêz da pêşkêşvanê radyoya Êrîvanê mixabin jiyana xwe ji dest dabû. Em ji bo wî sersaxî dixwazin mixabin Yanî wendakirinek gelek xemgînê xemgînî ye ji bo me. Em gelek xemgîn in ji wê bonê. Û her wiha Profesor Doktor Kadrî Yildirim ji bo zimanê Kurdî gelek kar û xebatên hêja kiribû û em ji bo malbata wî jî sersaxî dixwazin. Hêja me behsa pêşkêşvanê Radyoya Êrîvanê kir, biborin Keremê Seyad Min ji bîr kir ez navê wî bêjim. Di demeke nêz de jiyana xwe ji dest dabû. Ji bo malbata wî ez cardin sersaxî dixwazim. Hevalên wek ku hûn jî dizanin li ser afîşa me vê heftê jî mêvanên min ên gelek hêja hene. Mêvana min a yekem ji bajarê Mêrdîna Rengîn e. Dengekî pir xweş û nazik li ser heye. Kilamên dengbêjî û yê folklorîk gelek xweş dibêje. Niha li Ewropa dijî. Ka werin em guhê xwe bidin kilamekî wê. Zeyneba Mêrdînê li pêşberî we ye. Paşê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Behra Wanê behra şîne Hêsrê çava gula xwîne Dayika te dil birîne Lorî lorî law. lawê min lorî. Behra Wanê behra şîn e, hesrê çava gula xwîn e. Dayika te dil birîn e, lorî lorî lawê Lorî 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 berxêm lorî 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 lawêm lorî Kulê dilêm sedhezarin feqê teyra pê dizanî Lorî lorî lawêm lorî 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 berxêm lorî Kulê dilêm sedhezarin feqê teyra pê dizanî Serê çiyê yê bi dûmana ji dengê tank û van topana ji nale nalê dayikana Lorî lorî lawêm lorî Serê çiyê yê bi dûmana Ji dengê tang û van topana Ji nale nalê dayikana Lorî lorî lawêm lorî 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 lawêm lorî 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 berxêyem lorî Kulê dilêm sedhezarin Feqiyê teyra pê dizanî Riyan dûr e pir dirêj e Ji derdê welat ker û gêj e Dayikê derdê xwe ji min bêje Lorî lorî lawêm lorî Rêkan dûr e pir dirêj e Ji derdê welat ker û gêj e Dayikê derdê xwe ji min bêje Lorî lorî lawêm lorî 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 berxêm lorî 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 lawêm lorî Kulê dilêm sedhezarin Feqiyê teyra pê dizanî. Saet xweş tu xêratî ser sera ser çava rahatî Zeyneba Mêrdînê. Ser û çavê te hezar salî bê nav xêrê dibê gelek spas. Te me gelek kêf xweş kir û her wiha te me gelek xemgîn kir vê kilama xwe ya xweş. Saeta te xweş tê. Spas ya te xweştir bê. Gelek spasiyê xwe ji bo te dikim. Em îro hatin beşdarî zindî bûn cem te. Em gelek kêfxweş im. Spas. Ez jî gelek kêfxweş bûm bi dîtina te û her çiqas hunermendên jin, dengbêjê jin tên bernama min ez bêtir kêfxweş dibim. Bila hunermendên mêr min bibexşînin. Yanî pirsgirêkek wisa tune helbet ez ji bo wan jî gelek gelek kêfxweş im dema tên bernama min wan kilamên xwe yê xweş bi me re parve dikin. Lê dema hunermendek jin tê Ez bêtir kêfxweş dibim. Ez wê bêjim yani wê veneşêrim. Gelek spas dikim saeta te xweş bê. Tu dixwazî bo me tiştek bêjî an em gazî hevalê xwe bikin. Ya te xweştir bê gelek silav û rêzê me ji temaşevanê hêja re hene. Ez ji vê dirê heta welat çi gelê go niha me guhdar dike temaşe dike silav û rêzê me ji bo hemiya yek bi yek hene û spas ji bo we jî. Gelek spas saeta te xweş be. Zeyneba Mêrdînê heval û bernama me parve bikin peyamê xwe ji me re bişînin. Min çend peyam dîtin ji ana de ez gelek spasiya xwe dikim bo peyamên we yên zêrîn û wan hestên we yên xweş û geş. Niha jî dekayî cem vegerin ser mêvanê xwe yê duyemîn. Mêvanê min ê duyem hemwelatiyê min e, ji Mûşê ye û li wir jî dijî. Li Bilûrê dixe. Hûn dizanin ez gelek ji dengê Bilûrê hez dikim û hûn jî hez dikin, ez dizanim. Diçe dawet û şahiyan, ew ê îro me bibe dawetê Mûşê, dawetê aliyê me. Em ê bi hev re melodiyên giranî, eyşokê û lîstikên din guhdarî bikin. Lîstik serbest e lê daxwazeke min heye. Heke hûn dixwazin li ber bilûrê bilîzin, kerem kin bilîzin lê ji kerema xwe vîdeoya xwe bişînin û ji min re bişînin ez ê jî li ser storya xwe hîkaye dibêjin. Ez ê jî parve bikim. Ez gelek jî pê kêfxweş bibim. Wekî din jî em pir zêde dirêj nekin mamoste Menav tev bilûra xwe li pêşberî we ye. Kerem kin. Mamoste Menav. Saet xweş, gelek spas dikim. Tu bi xêratî ser sera ser çava hatî mamoste Menav. Saxî hevala Evîn ez ji demê hûn jî bi xêr hatin. Te hevala Zeynep, Oza Mecîd, em sala hurmetê xwe ji we temama re dişînin. Heçê ku me temaşe dikin, me vê me ku dibin ew zanin Ewropayê li metropolê Tirkiyê ku dibin ew zanin. Em selam û hurmetê xwe ji tevî însanê xwe re dişînin. Gelek spas dikim. Ser serê min ser çavê min hatiye. Ez gelek kêfxweş bûm bi hatina te. Ji dengê bilûrê te hez dikim. Tu ji gelek xweş lê dixî. Saeta te xweş be. Ez gelek kêfxweş bûm. Niha jî hevalno deka em binêrin mêvanê me yê sêyem hûn dizanin helbet ji ber ku em parve dikin em sürprîza çê nakin lê ez dixwazim piçek behsa wî bikim. Hozan Mecîd Em ê îro dîsa bajar bi bajar bigerin. Ev mêvanê min jî ji Qersê Dîgorê ye. Niha li Enqerê dijî, 12 sal in bi awayekî profesyonelî di dawet û şahiyan de kilamên dengbêjiyê û yên folklorîk dibêje. Hozan Mecîd wê îro me bibe Rewanê, bi giştî kilamê Radyoya Êrîvanê aliyê Rewanê min jê daxwaz kir, min got ji bo me ji kerema xwe bêje ji ber ku gelek xweş dibêje wan kilama. Û wekî din jî ew rengê dengê wî û şêwaza wî cuda ye. Werin em guhê xwe bidin Hozan Mecîd li pêşberî me ye. Kerem kin. Lêlê xanê yar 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 Lêlê xanê kula giranê derdê bê dermanê kulî kalî paşa zozarê bakurê bazirganê yar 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 xanê. Lê lê xanê mermezê diketim kê kevirî mêle ya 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 Mi dî xana hesê ma derdiket balê dixesîsê biska ev dira şer û gêle ca xanê Min ê xwe berda pêşê min got xanê merûmê ka bêje 12 bî ya tu mêrî qenediya berdêlî got kuro heymana te xerab yo ne qerendim ne berdêlim ne jî azebim ne jî mêrim belkî Xwedê dê û bavê min ra qe ne destgirtime ecemê bakurê dame ye zimanê wî nizanim berda xwe dinalim yar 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 xanê Weylalê xanê akula giranê derdê bêdermanê zozarî paşa bakurê bazirganê yar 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 xanê Lê lê xanê mermedê diketime kê çûme naya we celal ya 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 Wey gundî ra winê loma min nekin gawa çavê min çavê bejna zirav diket Goştê canê min evdalê Xwedê mînanî bezê bizina ser serê da heca yar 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 xanê Lena gundî ra loma gazina min neke nezame katî mera zêmêra Goştê canê min berdî ma razî da herya de yar yar de yar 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 xanê Weyla kula giranê derdê bêdermanê zozanê ey paşa bakurê bazirganê de ya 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 yar xanê way Belê êvar baş. Saet xweş, deng xweş, tu ser sere ser çava hatî Hozan Mecîd. Ez Gelek gelekî sağ ol. xweş im îro. Hersê mêvanê min jî, hersê hunermendên hêja jî bi rastî gelek hêja ne ji bo min û ez gelek Erê. kêfxweş im hatina we ser serê min ser çavê min hatin. Sağ ol. Gelek sağ ol Delal. Em jî ji welatê Tirkiyê Enqerê hemû Ewropayê êla Tirkiyê Kurdistanê hemû selav selavê xwe gelek selav ji Enqera sar bi selavê germ dişin inşallah. Ji Enqera sar. Belê. Hê jî wisa sar e berf dibare na. Belê hê sar e hê Enqere sar e em wek Qersê yani em di cem din elê. Tu ji Qersê çûyî welatekî sartir. Belê belê ew wesile. Serma serma Enqerê ne diyar e lê Belê serma Enqerê pir eşke hem. Hem wek Qersê heye. Gotinek bav û kalayê dibêjê heftikê Nîsanê gîtê gamêş qiranê ew jî pişt ket em ê xwe germ bikin. Belê belê inşallah inşallah ew jî baş be hê baş be inşallah. Belê ser ekranê Dengbêj TV heskê me temaşe dikin. Bi gelek gelek selavê xwe gelek gelek hurmeta xwe ji wan re dişînin. Ez bawer im kî îro gelek hene ser ekranê me. Em hemiya re selavê xwe dişînin. Bi gelek selav dişînin inşallah. Gelek spas dikim. Ew jî gelek peyamên xweş şandine ji bo me. Ji bo we yeko yeko silava şandine. Ez gelek spas Em dibinin gelek spas dikim. Min hemiya bixwenda lê mixabin derfet nîne. Niha jî hevala ji bo me Vîdeoyekî kurt amade kirine reklama YouTubeê ez dixwazim ew bê ser ekranê paşê em berdewam bikin. Kek Xetîb kerem bike. Kanê dahula we lo kanê dahulvanê we. Belê. Belê serketin. Hêja gelek spas dikim. Zeyneba Mêrdînê di demeke Nêz da kilameke gelek xweş min jê guhdarî kiribû, parve kiribû, klîbek derxistiye. Zindaniyê min o lao ev kilama gelek min hêstiyar dike bi rastî. Ez dixwazim îro ji dengê wê di weşana zindî de em guhdarî bikin. Keremke Zeynebê Mêrdîn. Belê, spas. Xuşka Evîn silav û rêz ji bo we, silav û rêz ji bo godarvanê dengbêj TV em ji hemê re dibêjin bi xêratî ser sera ser çava. Lê bi rastî cem xuşka Zeyneba Mêrdînê gelek xişintî tê. Ka ji kerema xwe re wî telefona xwe bile destê xwe re bilind ki çawa dibe? Bigire destê xwe. Wala destê min de. Alo deng nayê ha. Belê. Ev guş guş kêm bû belê. Belê awsa awsa bigire xweş tê. Bize îca xiştî çû. Yani tu gava dide erdê, tu gava dide ser çi? Bawer bike li cem min gelek guş guş tê aro destê min de nayê ha. Destê te de nayê. Bana en sen destê kula bigire. Yani bi rastî xweş dine. Yani tam tê de nîne. Ez dideynim, ez dideynim ser masê deng tê. Hela em bisekinin. Ha. Na, na, Tamam, deng güzel, Kerem. sekinî. Kerem. Natine. Kerem kek. Dema kek xetîf hat em dizanin ku pirsgirêkek teknîkî heye. Em xwe wisa digirin em dibin gelo çi. Na na dîsayê dîsayê dîsayê. Tê. Guş, Valla tê bawer gelek tê. bike guş guş Deng. tê ya nizan çima. Belê belê. Xwişka Zeynep, gava te kilam got karî destê xwe de bigirî. Em wisa biceribînin carekî bo ku em dixwazin dengê te Em xweştir bê. bigirin careke dî vekin derim. Na, destê xwe de bigire telefonê. Telefonê bigire destê xwe gava te kilam got. Em wisa guhdarî bikin ka çawa tê. Ha. Aha. Disekinê. Wilo deng a avê gahal û disekinê deng nayê. A wisa wisa kilam Deng tê. bêje. Tam bêj bêj. Piştî Berdewam. kilam karî dayînê. Kerem. Na. Win diştexilin gava win diştexilin deng tê ji guş tê. Tu Na em kilam bêje. naştexilin em Ha, naştexilin. Çima gelo? Hala em deqekê deynin. Em ciyê wê xweş bikin belkî hema sekinê re. Telefon jî heyran Ez pir bêdeng nazik in. kêm. Dibêjin gere ciyê me xweş bê. Rehetiya me li cî bê. Na xwişka Zeynep, ez bawer im tu destê xwe de bigirî heta tu kilamê bêjî, destê xwe de bigire bira dengê te xweştir were me. Alo. Kawîs awan na Kawêna bidem. Kawêna. Ez hebkî destê min de nizam. Bila keçik ji te re bigire. Keçika te bila ji te re bigire. Li kêleka te bisekine û bila ji te re bigire. Mama xa erê xa obnî wara. Baş e. Deng ez bê ew guş guş kêm bû. Ka kerem ke dewam ke. Kerem ke. Na na guş guş çû çû. Tamam tu kerem ke bê. Deng tê. Deng tê baş tê. Kek Xetîb ez dibêm Zeyneba Mêrdînê çû lê vegerê. Wê demê em kelamek ji mamoste Menaf Mamoste Menaf min û te me piçek sohbet kir ku te ji min re behsa bilûr û li ser dana lêxistin kiribû. Zeyneba Mêrdînê tu hatî? Kerem ke. Çima dengê we kêm bû gelo? Dengê me tê na? Ha, dengê te xweş e, belê. Tu kilama xwe bêje, dengê te xweş tê. Paşê em ê bi mamoste me nav re berdewam bikin. Law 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 zîndaniyê min o law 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 hepsçiyê min o law Kul û dilê dayika te ye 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 bi kedira maoyê. Kul û dilê dayika te ye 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 bi kesera maoyê. Tu bi gepa dijmina maoyê. Kul û. Dilê dayika te bike serama wê tu bige pa dijmina maoy. Law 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 zindaniyê min o law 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 hepsçiyê min o law Kul û dilê dayika te bike drama tu bige pa Law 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 zindaniyê min o law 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 hepsiyê min o law Tu bige pa dijmina maoy Law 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 hepsiyê min o law Xwedê mala dijmina xera bike law Xwedê mala neyara xera bike law Bûka salê di mala bavê de maoy Bûka salê dil şikestê maoy Belê. Ev jî dayikekê ji min xwestibû. Belê. Min jî hinkî dilê wê nehişt. Min xwest Sade hinkî te li xweş. ser jiyana wê hinkî min ji bo wê xatirê wê got. Gelek spas dikim saeta te xweş be kilamek gelek xweş û hêja ye. Na mamoste Mena îcar te ji me re gotibû ku ez ez kilamê daweta li ser dirana lê dixim. Ka em ji te re mîna em ji te mînaka wê bigirin û giraniyekî Tamam. dikarî ji bo me li ser dirana lê bixî. Kerem ke. Lê lîstik serbest e hevalno. Kerem kin ji xwe re bilîstin. Thank you. Hevala Evîne pir dikarim zemanê we bigirim loma em kêm biriye. Gelek spas dikim saeta te xweş be ez ji xwe li vir dilîzim. Ez dibêjim hevalên ku hûn we lîstibe vîdeoya xwe kişandibe ji min re bişînin. Ji kerema xwe em parve bikin bi rastî jî gelek xweş e. Bilûr tiştekê pir xweş. Li ser govenda berê min lê xist yanî edetê me govenda berê eretriyana zêde min yanî. Spas dikim dengê te sabe. Peyamên gelek xweş hene dengbêj Xalîde ji me re peyamê xwe şandiye gotiye çanda me çiqas xweş e. Ew jî ew jî wek min gelek ji bilûrê hez dike. Ez min qe kesî ku ji bilûrê hez nekin tune ye. Dîsa Hevalê min jî ketî we dinamîş dike. Belê. Dîsa birêz Hamet Baraç Kiliç ji me re peyama xwe şandiye. Em gelek spas dikin. Dengbêj Sebrî Agirî ji me re peyam şandiye û gelek hevalê hêja ji me re peyam şandine. Ji bo peyamê we hemiya ez zor spas dikim. Mala we ava gelek gelek spas dikim. Cardin ji kerema xwe weşana me jî parve bikin. Niha Hozan Mecîd ez ê daxwaza kilamek ji te bikim. Ez zanim Tirkiye te de gelek kilam hene, tu kilamê aliyê rewanê gelek xweş dibêjî. Ez jî ez jî wê kilamê dibêjim û ez jî gelek ji wê kilamê hez dikim. Ji kerema xwe ji bo me îro wey malîno bêje heke tu jî dixwazî. Belê, ser çavê min. Wey malîno ez ê çawa bikim xwe vî dilî wî wî li min li min li min diloy. Mirîka min e gozewlatê eman berî lo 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 li min milî li min li min li min diloy. Keçê dînê xwezna tu çend sala beriya wê Brîtayê eman ser kebayo lo lo zor ewlî li min li min li min doy Were li min li min li min li min li min doy Keçê dînê wezê navê te nizane min vê mewê li min li min li min li min Evê teresa teresî sê denga dixwîne ema dengê dikê lo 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 sewta kerê li min li min li min lo yoy. Keçê dînê min son xwestiye tu car tenga te nake ema derin dike wê lo lo te berde wê li min li min li min lo yoy. Were li min li min li min li min li min lo yoy. Belê ev xan dayê Ay dem gomorî mircanê zenda zêrda sor sêpîne heyel milme sor sêpîne. Gundî malî no qet kes neyê qarşî kewa min a gozel. Nebe em nazikin em nazarê em cindîne li min li min em cindîne. Wax malîno kewan yeka kêne ne dirêje ye heye li min li min ne dirêje. Gundî malîno kewa mîna tak rehana Ser sûre sûrê tê wek berfê ra Şax davêje Lime lime Şax davêje Gelek spas dikim. Ozan zor spas dikim dema ez vê kilamê dibihîzim ez debarê debar nakim û ez ji pê re dibêjim. Cudî dixwazî silamek bidî? Cudî dixwazî silamek bidî û biçî ez bawer im. Ne Cudî? Gelek spas Cudî. Saeta we xweş be, dengê we her hebe. Gelek gelek peyam jî bo me tênê em diwînin tu daha baş ekranê diwînî em gelek ara silavê xwe dişînin bo wan jî gelek spas dikin. Gelek spas ji bo wan jî. Helbet heva no bernama me gelek xweş diçe bi ya min li gor dilê min hêvî dikim hûn jî wek min kêfê jê digirin. Îro mêvanê min gelek rengîn in ji Ewropa, ji Enqerê, ji Mûşê û kilamê em bêjin sivêkê dawetê yê govendê yê dengbêjî em bi we re ne. Îca em ez dixwazim ez ji Zeyneba Mêrdînê kilamekî guhdarî bikim. Lawiko destên me de dibe xwişka Zeyneb, Zeyneba Mêrdîn. Ez gelek ji wê kilamê hez dikim. Belê, ez dixwazim strana evîniyê bêjim. Bi rastî gelek xwişk û bira ev stran ji min xwestibûn. Belê. Way berde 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 lawko destê min berde. Way berde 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 sêwiyo destên berde. Wexte bavên pêjê derve lawko destê min berde. Hexte bavên tê ji derve lawko destên berde. Way berde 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 sêwiyo destên berde. Way berde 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 lawko destên berde. Havîn eşq û derde lawko destê min berde. Havîn eşq û derde lawko destên berde. Hay berde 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 lawko destê min berde. Way berde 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 sêwiyo destên berde. Way berde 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 lawko destên berde. Wexta babêm tê ji derve lawko destê min berde. Xencera zêvê di berde lawko destê min berde. Ê min kujê te bi ser de lawko destê min berde. Ê min kujê te bi ser de sêwiyo destên berde. Ê min kujê te bi ser de lawko destê min berde. Çaxê genim û lokaya lawko destê min berde. Çaxê genim û lokaya lawko destê min berde. Melwê mel erdê maye lawko destê min berde. Karûbarê me vaye lawko destê min berde. Karûbarê me maye lawko destê min berde. Way berde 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 lawko destê min berde. Havîn eşq û derde lawko destê min berde. Havîn eşq û derde sêwiyo destê min berde. Ev jî Hêlîna van tîtiya man diwêranê şemlê Hêlîna van tîtiya man diwêranê şemlê Hêlîn çêkir serkaniya mala bavê şemlê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlê Gelek spas Zeyneba Mêrdînê saeta te xweş be. Em melodî şemlê yani bi şemlê me nas kir ew hat bîra min min xwest ez vê jî perçeyek bêjim. Nizanim gelo melodiya şemlê ye an ya vê kilamê ye. Te bi xwe çêkiriye vê kilamê? Xwişka min ev kilam bi rastî miqamekî dî melodîke dî bû. Meryem Xan jî gotiye, Meryem Xan. Sal rehma Xwedê lê bê. Meryem Xan jî gotiye hal û dibêje mesela bi miqam kî dî melodî ketiye dibê. Way berde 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 lawko destê min berde Hay berde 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 sêwiyo destê min berde. Ev hal û dibêje yani wextî em zamanekî li çolê bûn li çola bajarê welatê me Nisêbînê hemû qîz û xort bi çapa pembûra diketin hedra de û bi hevdû re stran digotin. Belê. Belê. Hekî miqamkî dî min hez kir min got hekî dixwazim weke ya A şemlê şemlê berê. Baş. Saeta te xweş be. Gelek gotinê wê jî gelek wê melodiyê hatiye. Melodî û kilam helbet em bêjin gelêrî ne. Wisa carna çê dibêj dilê mirov çi bê mirov dibêjê. Hema wilo ji nifta ji dilê me hat ji dilê me hat hepkî min got hela sivik bêjim. Belê. Saeta te xweş be. Xweştir. Mamoste Menaf tu hazirî ji bo me kelamekî lêxî lê ez dîsa daxwaz dikim nizanim gelo ji bo te jî guncaw e an na. Tu dizanî Eyşokê li Mûşê ji Mûşê tê naskirin bi Mûşê tê naskirin û lîstikeke gelek xweş e kilama wê jî gelek xweş e me diçê û kurkê min jî gelek jê hez dike ez dixwazim diyarî yê wî bikim di kilama Eyşokê ji me re dikarî lîstika Eyşokê her wiha lê bixî. Spas. Saetek te xweş be. Mamoste me te lîstika Eyşokê lê xist lê ez dixwazim nav lîstikê de Eyşokê ha Eyşokê jî hebe. Dibe gelo? Saet xweş, gelek spas Ne hevala vî. Bu ser serim ser çavên min zor spas dikim. Hêvî dikim hûn jî jê kêfê Awa jî awa kek. Ozan Mecîd, Zeyneba Mêrdînê, Mamoste Menaf em te gelek diwestînin îro hêvî dikim hûn jî jê kêfê bigirin. Böyle kêfê Gelek spas. Ozan Mecîd gelo tu amadeyî ji bo kilama Derwêşê Evdê gelek daxwaz hene potporî dixwazin. Selamê xwe dikînin li Ewropayê kekê Seyvedîn gelek gelek potporî dixwaze em ê dawiya wê de jî yeke govendî bêje em tev hev bilîzin. Hayre xalê min Hayretîn ew jî dixwaze potporî em ê dawiya wê de bêje inşallah. Tu dizanî dil dixwaze em hevdu re bêjin lê li ser weşana zindî mixabin ev pêk nayê çawa? Dema tu dibêjî divê ku hinek bisekinê wext derbas bê paşê ez bêjim. Wisa nevê deng li hev dikevê. Hinek me di welat de gêne. Erê ew xeşînî û ew teqereq gelek zêde çêdibe yanî li ser weşana zindî ev pêk nayê mixabin em jî gelek dixwazin bi hevdu re bêjin bi hevdu re rabin hem bilêzin hem bêjin ev jî pêk nayê mixabin em ê îro jî wisa Bi dorê hema ji xwe re kilamê xwe bêjim, bi we re parve bikim bo ku xweştir were guhê we. Têka kerem ke em kilama te guhdarî bikin. Delalem oy delal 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 Ez nemînim Ez nemînim Lolo derêş oy Delalê dilê min sor û derê mala bavê min peya bû. Delalîkê dilê min por kurê sor û derê mala bavê min peya bû. Xwedê xera bike nezê bi fîncana qawê hatin û çûyîna mêvana xalî nebû. Mirî delalîkê dilê min xeydî ber bi mal bû. Ew ê gavê êsirê çavê min mîna teyrokê baranê sira xalî nebû ez nemînim ez nemînim ez nemînim dewrê şoy. Wezê dewrê şevdira daynim kulavê sorî Kurdistanî Wezê delalikê dilê xwe ra sejêkim ya sore serberanî Gava kalê bavê min pîra dayka min got kamiya sore serberanî Ez ê bêjim korbûna Darî bû şiva navê xelkê bû navî bira parî wez nemînim Ez nemînim ez nemînim Gava çavê min porkurê çavê devrêşê Ebdî kinî kalî mêra dikeve. Min wekinê temamê saxin heyata wê din ez nemînim ez nemînim ez nemînim lolo devrêş lolo Belê. Saeta te xweş be, dengê te dinê. Çiqas hunermend, dengbêj dema tên bernama min bi rastî ku bêjin ez vê kilamê dizanim. Ez ji hemû dengbêja jî dixwazim guhdarî bikim, ew xwes jê hez dikim. Saeta te xweş be, dengê te dinê be. Em jî ew darû dinê ji ser bin me jî gel hene em zaf jî nikarin dengê xwe bilind kin. Ber wê em dengê kêm dixwînin. Dengê kêm dixwînin, şeve dereng e. Ewqas dibe dîsa jî dengê te gelek li vê kilamê jî tê, saeta te xweş be. Hozan Niha dîsa ez dixwazim kek Xetîf wê reklama me ya xweş geş bîne ser ekranê ji bo ku heval ji me re bibin abone, çawa dibin abone reklama kanala min a YouTubeê kerem kir em temaşe bikin. Kek Xetîb ji kerema xwe dikarî reklama YouTubeê bînî ser ekranê. Heke ne amade em dikarin. Kanê dahula we lo kanê dahulvanê we. Ax were lolo, were lolo, were lolo, were lolo lo. Ê kavlê gundê me lê lê, wî lê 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 lê, wî lê me li jêr e. Xopanê gundê wê me lê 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 lê, wî lê me li jêr e. De bejna wanî gara heso zirave, sipindara lê lê lê, wî lê na bajêr e. Mi go bejna wanî gara heso zirave, sipindara lê lê lê, wî lê na bajêr e. Gulê tê bikevî mala Ehmedê Heso, de apê Bedir siyarê kuvî. Heyanî wez çûm welatê xerîba û zivirîm hatim, ê destê nîgara Heso girtin lê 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 wî lê dane mêre. Ax were lolo, were lolo, were lolo, were nayê. Hetanî rojka wa mirinê kula nîgara Heso ji dilê wê min dernayê. Ax were lolo, were lolo, were lolo, were lolo lo. Nîgara Heso vês bê wê ma derket kubar kubar min lê lê wî lê xwe li ba kir. Nîgara Heso vês bê wê mal derket kubar kubar min lê lê wî lê xwe li ba kir. De cirê xwe da qesta kanya lê Şêx Badîna walê avî sar kir. Me dî cirê xwe da qesta kanya Şêx Badîna walê avî sar kir. Kulê tê bikevê mala Ehmedê Heso de apê Bedir siwarê kuvî Hetanî wez me rûma xwedê çûme welatê xerîba û zivirîm hatim ê destê nîgara Heso girtin ji destê wê me xilas kir. Ax were lolo, were lolo, were lolo, were nayê. Hetanî rojka wa mirinê kula nîgara Heso ji dilê wê min dernayê. Ev ê kilama jî bila ji bo mêvanê min diyarî be ez zor spas dikim. Saet xweş hevala wî. Dikim. Ha heval em demeke gelek xweş ber dûra derbas dikin nêzîkî saeteke em li vir kilama dibêjin û diaxivin, sohbetê dikin. Ez dixwazim pirs bikim Zeyneba Mêrdînê kanala te ya YouTubeê heye tu stranê xwe li ser kê derê parve dikî, tu dixwazî bi me re parve bikî, bêjî da ku heval jî bizanibin, ji te re jî bibin abone. Ez ê jî li vir bi vê minesebetê parve bikim. Da ku heval xwe bigihînin kanala te û ji te re piştgirî bidin. Kerem ke. Dengê xwe veke dengê te girtiye. Ka biaxive em dengê te sa dikin. Dengê te nayê. Alo deng Ana ana deng tê kerem ke bêje. Tamam. Belê xwişka min qenala YouTubeê heya ez li ser Facebooka xwe bela dikim û li ser sayfa Tora Rengîn jî ew jî Fixredînê Dorikî ji vê dirê heta welatê me gelek silav û rêzê min ji wî jî hene. Ew jî gelek cara stranê min parve dikin, bela dikin, saeta wa xweş bê, mala wa ava bê. Gelek spas. Li ser bikevin YouTubeê. Gava em bikevin YouTubeê em bêjin Zeyneba Mêrdînê em çakî lê bigerin. Belê navê min Zeyneba Mêrdînê tê nivîsandin. Belê. Û li ser YouTubeê tu van stranê xwe bêjin, videoya xwe parve dikî dema em bikevin wê derê em dikarin xwe bigihînin wan strana û ji te re bibin abone. Rast e? Belê çend heb stranê min hene eger abone bibin gelê me ez ê kêfxweş bibim mala we ava bê. Ez spasiyê xwe ji hemiya re yek bi yek dikim. Yanî Bahwer dikim îşallah wê ji ma re hevkî destek bikin. Gelek spas dikim. Ez jî di wê baweriyê de me dengê bêjin hunermendên wek te yê jin yê wisa xweş û nerm kilamê wisa xweş em her tim dixwazin guhdarî bikin, piştgirî bidin, parve bikin da ku bêtir xwe bigihîne milet bigihîne gel. Belê, belê gelek spas. Wala yanî hêvî dikim Bo gelê me piştgiriya hemû jinê weke min bike û hemû hunermenda û ez jî di nav de yanî em bi em bi gelê xwe pişt qewînin. Gelek spas dikim. Tiştek destê me venayê. Îca niha em ji bo godarvana kilama Pismamo bêjin were Pismamo ew ji kilama gelek xweş e. Ez dixwazim Pismamo bêjim ku wext hebê gelekî strana xweziya ya bo Dîze ciwanbana. Xweziya ya bo dîze ciwanbana ev kilam gelek ji me hatiye xwestin. Bi rastî hinkî dilê min dişewite jî lê ema izna we hebe ez wê bêjim wê stranê. Bi rastî min jî dixwest wê kilamê bêjî lê min dizanibû ku dilê te dişewitînê min nexistibû lîstê lê ez ê gelek kêfxweş bibim ku tu wê kilamê jî bêjî. Gelek Dixwazî were pismamo bêje piştra wî pê ve girêde. Tu çawa dixwazî? Belê li welatê xerîb xwişka min gelek zehmet e. Eger hinkî rehetiya wê hebê hûn qasî zehmetiya wê jî heye. Bi rastî bi rastî hinkî li ser jiyana xwe û bavê xwe çavên min digeriya xweziyaya bû dîze ciwanbanê min dibe xwezî stara bane dîze. Belê hinkî ser jiyana min wî bû. Hinkî ez ku zanim dilêkî dişewitê sed rehma Xwedê li miriyê guhdarvana temaşevana hemika bê û li bavê min jî bê. Bavê te jî bê. Silav û rêzê min Xwedê rehma xwe lê bikê, Xwedê rehma xwe li hemî kesê ku çûne ser dilovaniya xwe bikê. Kerem kir bêj. Amin. Xweziyaya bo dîse ciwan bana Xwezkaya bo dîse ciwan bana Ez û te bi hev re li wan jiyan bana Me dîse koçer ya xwe kirbana Me qehir û berxê xwe çêrandibana Nîv ji kêserê sibê xwarbana Dîse ya bo ti ciwan bana Xweska ya bo dîse ciwan bana Xwezya ya bo dîse ciwan bana Xwezya ya bo ez zarok bana Dîse li zarokiya xwe vegeriyana Ez û te bi hev re em çûba zozana Kulîlkê biharê. Min biçêniyana dem û dewran dîze hatvana sal û zeman me vegeriyana dem û dewran dîze hatvana sal û zeman me zîviryana xweziyaya bo bi wan rojên çiya daketin gunda min xwe bin destî em çûn bajaran xwe bênçkan dîdî li ser wan çiya min xwe azad dî Li ser wan çiyan xwe ser bilindî Li ser wan çiyan min xwe azadî Li ser wan çiyan xwe ser bilindî Xwe ziyaya bo dîse ciwan bana Ez û te bi hev re min çûba zozana Kulîlkê biharê min biçêniyana dem û dewran dîze hatbana sal û zeman dîze vegeriyabana. Belê xweşka min. Saeta te xweş be. Xwezî ya bo ciwan ba ma, dîsa zarok ba ma, li welatê xwe, gundê xwe bigeriya ma. Erê. Sal û nîvek bavê min nexweş bû, gelek pêşiya di nav ciya de bû. Ev nexweşî hat dinyayê ket, dest û lingê me hat girêdan, min nikarîbû ez herim. Gava ez li welatê xerîb diketim tengasiyê min digot xweziya ya bo tu ciwan ba û ez û te bi hev re em dîze me kar û berxê xwe çêrandiba. Çavê min gelek geriya zanî. Bavê her kesî bi rastî gelek hêjan e ji bo wan Xwedê emrê dirêj bidê yê ku saxin û ê ku çûne rehma xwe Xwedê Xwedê rehma xwe li wan bike. Em çi bêjin? Amin Xwedê rehma xwe zêde neşewitînin ciyê wan bihişt be. Rastî xwişka min em bi dayik û bavê xwe em şah nebûn zanî. Deng tê de. Belê deng tê. Em têr em têr ji navê ya bo ya dê em têr nebûn. Bakirina ya bo ya dê nebûn. Bahwer bike min telefon divekir min deh caran min digo ya bo ya bo ya bo. Min dixwest wî qasî ez bêjim. Yanî nizam gelek xerîbî zor e tehla ê dê û bavê wî li cem wî bin qedrê dayik û bavê xwe gelekî zanibin. Êdî Xwedê emrê dirêj bide te û hevjînê te li ser serê zarokê xwe bin. Ew rojê xweş û geş bi we re bijîn. Ew ê hesreta ku dilê we daye hûn bi zarokê xwe re parve bikin hêvî dikim. Gelek spas dilê we de êdî nemîne. Îca mamoste Menaf tu hazirî dîsa bilûra te hazir e. Hazir e heval ez çi lêxim? Tu çi lêxî kamse ez te daxwaz bikim. Dîsa ez daxwaz bikim? Kirim. El heval gelek kêfxweş in peyama dişînin dibêjin lêxin em bilîzin. Em nizanim vîdeoya dikişînin nakişînin ji me re. Ez bi kelecan li bendê me heke ji min re bişînin ez ê parve bikim. Ez dibêjim em delîlokî lêxin. Çawa ye? Me bêriya daweta kirî. Di vê koronayê de em nikarin biçin daweta, nikarin bilîzin, nikarin strana têra dilê xwe bêjin. Îca em jî dibêjin em qene ji bilûra mamosta Menaf biçin daweta. Guhdarî bikin. Kerem ke. Delîlo jî dikarim ez ê lêxim, Keşo jî dikarim lêxim, ema jî çend dixwaze ez ê wî lêxim. Ê wisa vê piçek Delîl û piçek Keşo. Baş e? Kîjan pêşî dixwazî lêxe. Kerem ke. Delîlo. Îca Delîlo kerem ke. Em naxwazin zamanê we zêde bigirin ez nekim heqê hevala loma kinatî dibirin. Em ji halê xwe razî ne dê heval jî gelek kilama bêjin. Di hefsê hev pey hev. Dengê te dinê ve zanim karekî gelek zehmet e. Ca li ser diran û lêxistin, ser lêva lêxistin cihê cihê. Ew nefesek mezin dixwazê, bêhn bêhn danek mezin dixwazê. Saeta te xweş be. Kanala te kanala te YouTubeê heye? Tu tiştê ku çêdikî davêjî serê. Erê heye. Kanala te YouTubeê. Bêje nav navê wî çawa ye, heval çawa dikarin bikevinê, bibin abone. Eynî mamoste Menaf. Mamoste Menaf binivîsin li ser YouTubeê. Hûn ê ji xwe bilûrê bibînin, daweta bibînin, rast e? Rast e. Bibin abone ji kerema xwe û parve bikin. Ez ji bo peyamê we jî gelek spas dikim. Gelek kêfxweş im. Ji kerema xwe ji bîr nekin. Ez zanim hûn bername me gelek hez dikin, temaşe dikin. Ji bîr dikin pêlêkin parve bikin. Ji kerema xwe parve bikin da ku em bigihêjin gelek mileta ev hevalê ku ked didin, dengbêj û hunermendên ku ked didin tên bernama me, stranê xwe, kilamê xwe dibêjin, bila bigihêjin gelek mileta. Rast e? Rast e. Ê baş e. Hozan Mecîd niha dor hate ser te. Di kilama ji te daxwaz dikim. Kilama Belê gelek gelek peyam ji Denizlî hatine, Enqerê hatine, Qersê, Dîgorê gelek peyam hatine. Hemûya re spas dikim. Navê wan yek e ku em nikarin bixwînin bira me bibaxşînin. Lê hemû re gişka selamê xwe bol bol dişînin înşallah. Gelek spas dikim. Ez ê potporî ji te bixwazim. Potporiyê te bejnê gelek xweş dibêjî. Lê pêşiya wê heke tu dixwazî kilamekî dengbêjî qitayekî bendekî du benda dikarî Kura çayê gelek daxwazî yani ez ama kurtê wê bêjim ber derbas. Min ê bigota kilama kura çayê bi rastî gelek daxwaz kirine lê min got ez ji te re bihêlim. Ez zor spas dikim ji bo van peyama ji bo van daxwaza. Tu wê bêje wê demê paşê bejnê pê vake. Kerem ke. Belê. Wey malîno min got kura çayê Li tapiyê Qersê Wey gundîno min got kura çayê Li tapiyê Qersê Belkî kurê tu bikevî mala dewata kurê lo sinê besê Çawa îro şera min dare lo lo ber me qesê Wey gundîyo min got derdê şarî xwe bavê berê Wey malîno min got wina nake wina nake. Hûna çima borê serê lo lo min pir nake û çima mesela şera ya ya lo min hez nake Ax derdê şarê lo kula şarê Wey malî no go kura çoyê no serkaniyê wey. Wey gundî no go şarab şara yo nişaniyê wey. Heçî kesê mizgîniya şarê bine min bira çarjinê evine zê dîsa herê em lo lo serê wiyê lo derdê şarê xwe bavê berê wey malî lo min go hûn deynakî lo hûn deynakî û çima porê serê lo lo me kur nake û çima mesela şera ya ya lo em hel nake ax derdê şarê lo xwe bavên berê. Çelebe jinî kalo hatbû derda li bejnê bejnê li bejnakê Çelebe jinî kalo hatbû derda li gelo zerya mişkonekê Wez şawa bûna lora bûm berda li bejnê bejnê li bejnakê Ez şabûna lorabûm berdalê gelo derya meskonekê min zeriyê ra lo têrxe berdalê bejnê bejnê lê bejnokê min bejnê ra lo têrxe berdalê gelo derya meskonekê Bejnê, bejnê, lêw bejnê, bejnê, lêw bejnê, bejnê tu bejnakê. Akro mermere do kanî mermere, akro mermere do şewitî mermere, jêr da digere do merî ser zere, jêr da digere do merî ser zere. Kêrsimê xîza, kêrsimê xîza, kêrsimê xîza lo zêr û kembere. Akro titûne lo kanî titûne, akro titûne lo şewitî titûne. Jêr do digere lo merî ser tûne, jêr do digere lo merî ser tûne. Kêrsimê kala, kêrsimê kala, kêrsimê kala lo mişt titûne. Saeta te Belê. xweş be. Saeta te xweş be, kek. Gelek sağ bin, gelek sağ bin. Saet ve hemiye xweş bin. Aliyê Qersê, Aliyê Dîgorê. Zor zor spas dikim. Îca me Gelek sağ bin. behsa Xweş delam. kanala kir, me behsa kanala Zeyneba Mêrdînê kir ya mamoste me nav kir yê YouTubeê. Te jî ez zanim kanala te YouTubeê jî heye ka ji me re behs bike piçek bila heva Belê mamoste kanala min a YouTubeê jî Hozan Mecîd derbas dibe. Belê. Em dixwazin li wir re zaten ker kazeke me hebe ew ji wir de heye. Dixwazin bira wir bûne abone bira hinekî me re bine alîkarî inşallah. Belê. Ewele berî jî Facebookê jî zaten ez hero daweta par dikim. Dawet gelek dawetê me hene pir daweta dikim Enqerê. Ew kî emegiyan ser me gelek gişka re gelek gelek spas dikin. Hûn her hebin. Hozan me jî tu qe em bêjin diçî gava diçî ciyekî dawetek şahiyekî em bêjin zarokekî yan ji xortekî tê cem te dibêje tu hat tu te daweta dê bavê min kiribû qet rastî tiştekî wisa nî. Min fehm nekir. Em bêjin tu diçî dawetekî niha berê tu çûye dawetekî te daweta wan kesa kiriye û ana jî zarokê wan mezin bûne qet tên ji te re dibêjin daweta dê bavê min jî te kiribû qet tu rastî Qersê Qersê gorê destê ramitin. Xalê Husê Huseyîn ew dukancî gundê me min daweta wî ya kiriye ya kurê kiriye inşallah ya neviyê jî ez ê bikim inşallah. Ev jî rêzê de heye inşallah. Ya tên dibêjin ne wisa dibêjin daweta dê Belê bavê belê me belê kirin belê. wa. Belê hê hê ciwan in min re digot hê zarok diçûne meydê digot mamo inşallah dê daweta me jî bikî. Belê nika mezin bûne em ê dawetê wan jî bikin inşallah. Belê saeta we xweş be hûn kedekî mezin didin. Yani Îsal îsal bam bam hevala Bêrîvan Rojanî ev jî zaf xweş dêje ev jî xelkê Panosê ye. Ba min inşallah em tê hevdê ji grûbekî çê dikin guman Xwedê. Em dibêjin dawet lê sektorekî gelek mezin e, em dibêjin gelekî taybet e. Erf û edeta divê mirov bizanibê, tu çî dawetekî divê tu lîstikê wan bizanibî, rabin rûniştandin di nav dawetê de çi dikin, çawa dikin, rêzê de dike. Hemû Dawet ji malbatî, mamoste dawet ji malbatî ye gerek meriv edil here, gerek meriv ji wan re hîtab ke, kîjan bölgê ku de hebe meriv gerek ane gorî wan kilamê wan bêje, wana bi şên bike. Çok şükür em maşîf nebine inşallah em maşîf nebin. Gelek spas dikim ez gelek kêfxweş im ji bo îro hûn beşdarî bernama min bûne. Lê bû saet û 17 deqe destê min ji we nabe. Em çi bikin? Em hêdî hêdî ber dawiya bernama xwe biçin. Ez dixwazim Zeyneba Mêrdînê ji me re kîlamekê bixwe hilbijêre. Ez daxwazê min pir in lê bila ew bixwe ji dilê xwe dilê wê kîjan tê kîjan daxwaz dikin bêtir dixwaze kîjanê bêje bila yekî bêje pişt re mamoste Menaf Pişt re Hozan Mecîd û dawiyê jî ez ê xatirê xwe bixwazim û em ê biçin. Kerem ke Zeyneba Mêrdînê. Dengê te nayê, dengê ew ka xwe veke. Telefona xwe. Na baş e, na baş e. Deng vekiriye wala. Niha vekiriye, niha tê. Kerem ke. De were lolo pismam û bêjim ez bê. Bêje, kerem ke. Em guhdar. De were lolo ya lolo pismamo ya de were lolo ya lolo pismamo ya lolo pismamo ya lina qababati دوت مام غلام يا لنا قبا سرتي لالك باتي يكي بارانتي شب روجان چاوم رکاته چاو دوت مام li ser katebê de were lo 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 pismamo lo lo pismamo şara min reşe dot mam gulamo şara min reşe hewîr dorê wê bi gul û nexşe bo te nîşan dikim newal û paşe nadim serê xwe dilê min nexweş e nadim serê xwe dilê min nexweş e de were lo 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 pismamo lo lo pismamo şara min şîne ye Dot mam gulamo şara min şîne Hewîr dorê wê gul û reşîne Bo te nîşan dikim gelî gelîne Nadim serê xwe dilêm xemgîne Nadim serê xwe dilêm xemgîne De were lo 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 pismamo lo lo pismamo şara mispiye dot mam gulamo şara mispiye hewîr dorê wê bi gul û derziye bo te nîşan dikim bi gelî geliye nadim serê xwe dilêm şikestiye nadim serê xwe dilêm şikestiye de were lo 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 lo. De were lo lo dotmam xulam oy. Ev jî li ser dotmama. Saeta te xweş be, dengê te Gelek spas. Gelek spas. Em diyarî mam û dotmama dikin hemû evîndara. Diyarî hemû evîndara. Baş e. Gelek spas dikim dengê te li dinê be. Gelekê xweş bûm bi hatina te. Gotinek tê dawiyê daxwazek te tu bêjî. Gelek spas dikim. Ez gelek silav û rêzê xwe ji hemû guhdarvana re, temaşevana re ê ku niha wextê xwe bi me re bûrandin. Gelek silav û rêzê me ji wan re hene. Ji şopînvanê Dengbêj TV re jî û ji hemû guhdarvana re, ji hemû xwişk û bira re ku me bişopînin û weke te gotî kanala me YouTube abone bibin. Em ê kêfxweş bibin. Gelek silav û rêz ji bo te jî xwişka min. Em hatin vir îro. Me wextek bi hev re bûrand. Saeta te jî xweş bê û mala temaşevana, guhdarvana hemûka ava bê. Gelek spas dikim ji bo her du birayê xwe jî û şeva we hemiya xweş û rêz. Te çava serê. Zor spas Zeyneba Mêrdînê. Derê me her gaş te re vekiriye. Tu kê gew bixwazî were ekramê xwe yê xweş, dengê xwe yê xweş bi me re bi şopînerê me re parve bike. Em her gav li vir hazir in ji bona te. Gelek spas dikim. Niha jî mamoste Menaf îca hemî daxwazê min pir in hê daxwaz pir in îca kîjan ji dilê te tê tu wî lêxe. Em Izin hewa kê em ê lêxin em ê li alî ser meqamê Erîvanê herin. Kerem ke îro em diçin Êrîvanê. Te kerem ke. Saet xweş. Deng û dilê te sax be. Her Ser çavê me hat. Savî hevala bîn ez selam û hurmetê xwe ji misafirê te û xelkê me li ser ekranê me temaşe dikin ê ku nakin li kê dera dinyayê dibin ew zanin însanê me bi şeref bi namûs ez selam û hurmetê xwe ji temama re dişînin hûn her hebin şev baş. Em zaf memnûn bû we me kir misafirê xwe hûn her hebin. Saeta te xweş be ez jî gelek kêfxweş bûm gelek razî me divê ez razî me Xwedê jî ji we hemiya razî be zor spas dest û dilê we dilê we. Ez tişkî bêjim hevalkî me Batmanê ji cem min e hevalê Şîrîn ew selam û hurmetê wî ji we temama re heye. Gelek spas ew jî bo alîkar ji bo te ez dizanim silav û rêzê me ji bo wî jî û ji bo malbata we hemiya jî niha ez daxwazek dikim heke ew we xilas bûye mîkrofonê xwe bigirin Hozan Mecîd cana cirana deng derdê Hozan Mecîd tu jî kilamek dawiyê ji me re bêje û dawiyê de em peyamên te bigirin em ê ber bi dawiyê herin kerem ke. Dewre la Sinan lo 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 kerimat melo lo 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 kerimat melo Sinan kurma dora çıkıt ya şevdi bir şevde lo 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 merave lo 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 merave lo Medivese sinane kesirit kile hele siyabe kehele sinelo elo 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 eserabe elo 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 eserabe elo Ez ê destê xwe nava zelaxim bidim Sînanê kirî Ez ê vê kirî û têj bixwîne zêlo elo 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 esakînê elo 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 em delalê elo elo Sîna qurban ku ez pîr dibim lo elo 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 ez dil pîr nabe lo elo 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 ez dil pîr nabe lo elo Sîna qurban berî me felekê bişewite lo elo divê zewaca kerîma lo elo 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 li hev nabe lo elo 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 li hev nabe lo Sîna qurban go şîşa dilê min kesiye lo elo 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 ecebar nabe lo elo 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 ecebar nabe lo elo Belê. Saet xweş deng dinê be. Em îro gelek ciya geriyan gelek kilamê xweş me. Saeta te xweş be. Peyamê te yê dawî ji kerema xwe ji me re. Ser ekranê Dengbêj TV hetkê me temaşe dikin hemiya re gelek gelek silavê xwe dişînim. Kekê Menaf gelek spas dikim boy bilûra te. Xwişka Zeynep gelek spas dikim boy dengê te dilê te. Xebatkarê Dengbêj TV'yê gelekî emegê wan heye. Ez wan re gelek gelek spas dikim. Bi Denizliyê, Enqerê, Qersê, Almanyayê, Hollandayê, Fransayê gelek peyam me re hatine. Hemiya re silavê germ dişînin hûn her hebin. Her hebin. Gelek spas. Em selam hurmeta usta dişîn Hozan Mecîd kek. Gelek sağ olun. Ser çavên, ser serên. Saeta we xweş be. Deng û dilê we li dinyayê be. Ez gelek kêfxweş im îro me bi hevdu re vê bernama xweş û hêja xelas kir anî dawiyê saet û nîveke em bi hevdu re ne. Ez min bi rastî gelek jê kêf girt. Ez zanim peyamê gelek xweş ji me re hatine ji bo hemûyan ez silav silavê xwe dişînim silavê we jî ez dişînim û spasiya xwe dikim her wiha spasiya xwe bo Koordînatorê me em bêjin xebatkarê Dengbêj TV Kek Ferzan û Kek Xetîf. Kek Xetîf îro vê bernameyê ji me re amade kir, alîkariya me kir. Silavê xwe û spasiya xwe ji bo wan dibêjim. Û gelek dengbêj û hunermend û Helbestvanên hêja jî di kadroya Dengbêj TV de cih digirin. Silav û rêzê xwe bo wan hemiya, bo bernameyê wan jî dişînim. Her wiha. Hevjînê min Oktay jî di hefta carekî bernameyekî axaftinê bêjin çawa bernameyekî zanistî çêdike rojê şemiya. Ji bo wî jî gelek spasiya xwe dibêjim. Bernameyekî gelek hêja têr û tije çêdikin li ser dengbêjiyê diaxivin, cûreyên dengbêjiyê çi ne. Niha bingehekî gelek xweş û hêja hazir dikin. Min xwest ez spasiya xwe wisa bêjim û ez ê jî bêjim çi xatirê xwe bixwazim lê pêşî beriya ku ez xatirê xwe bixwazim gelek kilam daxwaz kirine ji min kilama Rizgan û Nûrê bi taybetî çavê min lê dikeve ez jî gelek ji wê kilamê hez dikim bêjim her hefte her hefte bêjim lê ez dixwazim spasiya xwe bo wan hevala jî bikim wan peyamên xwe ji me re şandine bernama me parve kirine gelek spas dikim ji dêvla Rizgan û Nûrê Kilamek din jî ez gelek jê hez dikim ew jî kilama Serhedê ye. Ez dixwazim wê kilamê di benda ji bo wan hevala birêkim, diyariyê wan bikim kesê ku ji kilamê dengbêjiyê hez dikin, Rizgan Nûrî hez dikin ev jî bi qasî wê kilamê li ba dilê min hêja ye û piştî wî xatirê xwe bixwazim ji kerema xwe hûn jî mîkrofonê xwe bigirin em ê bernama xwe bi dawî bînin. Gelek spas dikim. Lê lê wanê Mermê va peya xerîbo necmeyî Tivinga destala nasferê fîşeka di tê da qalit me ye lawiko mişterane go nere nêçîrê nêçîrko neye Qulingê hêlîna xwe çêkirî li mêrga mamo kaniya xanimê dev xerbe ye Way seyranî diya temamî li stiyê min û te ye axayê Eman emayê Eman emayê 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 eman emayê Eman emayê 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 eman emayê Eman emayê nemayê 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 sekmano yemayê Delê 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 sekmano delê Lê qulingê Hêlîna xwe çêkirî li mêrga mamokaniya xanimê dev xerbeye way sîre nediya ti man min stê min û te tu mere nêçîrê li firgune ye Hey bêbext were bikeve nava taxima sing û berê min keçikê ê ji te ra fenanî mêrga mamokaniya xanimê xweş şeyle ye delêyêl delêl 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 Delê delê yêl delê yêl delê yêl delê yêl delê yêl delê yêl delê delê yêl delê delê yêl delê yêl delê yêl delê li sekmano delêl eman ema ên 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 eman ema ên ema nema ê nema ê nema ê nema ê sekmano yema ê. Gelek spas dikim beriya xatirxwestinê ji kerema xwe kek Xetîb di cardin wê reklama me ya hêja bînî ser ekranê û ez cardin cardin spasiya Kanê dahula we lo kanê dahul vanê we. Gelek spas dikim hevalno cardin hunermendên hêja, hozanên hêja, mamoste Menaf. Her wiha ji bo xebatkarên Dengbêj TV cardin spasiya xwe dikim bo Kek Xetîb îro ked da me bi me re bû. Em bêjin bimînin di xêr û xweşiyê de dest û dilê we sax be bi xatirê we.